Biner aziz, de nûçe ameyad rêzê de em ê herin hafa lîstikên yên heremî ku mamoste xwendekarên me hîn dikin. Ez bi xwe li zanîngehê jî tevlî komeka wisa bûm. Yani piştê li zanîngehê û em bêjin kîja şahiyanê be kesên ku em bêjin lîstikan zanibin yekser xwe nîşan didin. Heta di çîrokê me de jî hene dibêjin ku sergovendekî wisa bû ku دعوتك gelkî xweş li dar dixist û gelkî xweş xwe dihejand wisa dibêjin. Îca dibistana Mehmet çiçek heye bînerê ezîz ya Mehmetçîkî efû dibistana Mehmetçîkî ya Midyada Mêrdînê heye mamoste kursa govendê didin zarokan. Pola çi ye pola heftemîn e pêncî zarok tevlî vê em bêjin kursê bûne hîne lîstikên cuda cuda dibin. Ew ê bikêrê wan çi were پێشیا هەر تشتی زارۆکێ مەروان بشینە ji xeynê mekteb merwan bişine kursekî ji bo mekteba wan jî gelkî baş e ji ber ku di wextê ku diçin kursê weke em bêjin behsa em bêjin folklor em bikin lîstikê bikin bi hevdora hereket dikin zanîn kîngê divê piyê xwe bavêjin dikarin xwe kontrol bikin tenê wek lîstikê tenê wek folklorê tenê wek govendê divê mere li vê meselê nerêne ji bo zarokê me jî ji bo ku gihaştina wan jî gelkî girîng e berê kamerayê me li Midyada Mêrdînê li kursa govendeyê. Ji bagiyê heta babilekan ji xelef, sêgavê, xurzî, şemamê, şewkoyê hînî gelek lîstikên herêmî dibin. Keç û xortên xwendekar tên kursa govendê û bi hev re govendê digirin. Li dibistana Mehmetçikê ya Midyada Mêrdînê ji bo zarokan kursa govendê hat vekirin. Çand û kultura xwe li lîstikê ji dê û bavê me ji kalkê me mayî xwendevanê me dielîmin mamostayê me Behecet Hoca wa dielîminê Mamoste Behçet Alpsoy dersên lîstikên herêmî dide xwendekaran. Ev ders derseke hilbijartiye me vekir îsal ji bo zarok pêşeroja xwe ji bîr nekin ji bo govendê xwe dawetê xwe de kêf û şahiyê xwe de lîstikê xwe ji bîr nekin û ji bo hevalê xwe fêr bikin bielmînin me ev ders xêra hinekî midûrê me jî me vekir. Ji pola heftemîn pêncî xwendekaran serî li kursê dan û dest bi dersên govendê kirin. Ev eğitim ya reqseya Suryanî hevalê me Suryanî hene wê êzîdî hene ew nakê reqsê xweş me re dibêjin em jî xweş were dibêjin em mûl û hevdû talimênin em hatine vê kursê me re lîsta elmandin em nakê heft lîst zanin. Zarok ji mamosteyê xwe gelek lîstikan hîn dibin û demên xweş derbas dikin. Mamostay me hîn dike reqsê bagiyê mîranî serpêçikê xelefî bergo me hîn dike ji va reqsa ez gelekî kêfxweşim spas dikim. Min zanîbû mamostayê bergo me bielman ez gelekî ji wan spas dikim. Bi saya vê kursê zarok hînî lîstikên herêmî dibin û çanda xwe ji bîr nakin. Em ê herin hunereka balkêş, hunera ebrûyê.